Niha jî bere xwe dime cem çalakvan Fethî Derbas da ku em li ser giranbûna buhayê nan rawestin li her du bajarên Hesekê û Qamişlo. Kak Fethî dem baş beriya hemû tiştekî. Sedemên sereke ku hate xuyakirin buhabûna kîsê ard e. Eger tu bêhtir ser wê yekê rawestî heta ku nan giran bûye. Kîsê nan berê çiqasî dihate firotin, çiqas lê zêde bûye ji ber çi nanxane girt ser kêşê rawestê kerem ka. Serçava bi we û silav û rêz ji we û temaşevanê we re. Gelek spas. Bi rastî krîzek dinê li krîzê bajarê Hesekê zêde bû ji bilî krîza avê û krîza sûtemeniyê û krîza kehrebê. Rastî îro diro nan ê siyahî li cem me bi rengekî berfire krîzek mezin derxistiye. Berê kîsekî nan bi 800 wereqî bû, îro diro bûyê 1200 wereqe, yanî bi rastî bi gelekî bilind bû. Vê der li vê derê tade gelekî li milet hat. Berê nan kêm bû tedî lê hebekî hema texfîf çêdibû yan muhim miletê îşê xwe dimeşand wextêk muhtotman ya hinek hebûn muhim têkiliyê wan pêr hebû. Ê ana ser rakirin û ezmak ezme çêkirin di vir de efrana kişa îro paykot kir muqataa kir ji ber ku kesekî nan danexist di vir de rêveberiya xweser jî bi rengekî fermî rastî yanî ser ranekirî wan ji ber xwe rakiriye. Li vir milet jî li ser wî giran e. Ji bo vê yekê bi rastî bû krîzek li kolana Hesekê. Yanî berê nan bi heysedî bû ana bû 1200. Yanî qebza gelkî mezin bû li ser wan. Baş e kak Fethî ew sedem çi ne ku ard giran bû yanî ji ber çi ard giran bûye nemaye peyede nade ji aliyê rijêmê ve ye ji ber çi ard giran bûye? Ez vê eveya dikare em dikarib ji rêveberiya xweser ji îdara zatî pirs bibe. Yanî bi rastî xwediyê firna dibêjin berê bi 320 dolara tona ard didan me. Ê îro kirine 420 yanî serê tonê 100 dolar li firnê dibê li me zêde kiriye. Ê nema bi 800 wereqî bi merg wefe em dixesirin. Yanî teqrîben dibê kîs Kîs berê tevî heft nan tê de ne yan tiştek tê tune berê hindik tê de ye. Yanî dibêjî kîsên nan dor hezar hezar û tişkî li ser me rûdinê. Em bi heysidî 850 dide em dixesirin ji bo vê yekê karê xwe rawestandin ku bi me re nawefe. Yanî PYD kak Fethî PYD tona ard bêhtirî 100 dolarî lê zêde kiriye û dibêje nan jî divê bi heman sera berê were firotin. Erê e ji xwe ev yanî ne wan yanî hîn tê tê daxuyanî der Weke xuya ye peywendî bike Fethî re hate birîn. Spas ji bo çalakvan Fethî Derbas ku bi me re bûyî.